Komeleya Warşîn di çarçoveya xweşikkirina cihên bêhnvedanê û bilindkirina asta paqijiya hewayê, 12 darên çamê û 35 gulên hilkêşîn li Parka Arî ya li bajarê Qamişlo çandin. Komeleya Warşîn bi hemahengiya Desteya Ekolojî û Beşê Jîngehê yê Şaredariya Gela Qamişloyê re li Parka Arî ya li Taxa Siyahê ya Qamişlo dar çandin. Komeleyê ji bo xweşikkirina parkê û bi armanca paqijiya hewayê 12 darên çamê û 35 gulên hilkêşînê çandin. Komeleyê ji destpêka salê ve zêdetirî 350 dar li nava bajêr çandine û projeyên wan ên ekolojîk dê bidomin. Komeleya Warşîn parastina xwezayê dike wekû tê naskirin. Di her projeyê xwe de beşekî taybet dide çandina dara di herêmê de. Di vê projeya me de jî me terkîz kir ku em zêdetirî 350 darî biçînin di herêmê de. Helbet bi tensîq bi heya belediyê re û a bîa em spasiya wan dikin. Armanca me jî ku em şînkayiyê zêde bikin, ba paqij bibe. Cihê ku hatine çandin gelek dever bûn. Riya me tar bû, hîzam bû, me sed dar tê çandin. Hedîqa Elaya, Hîmo û îro vam li arî hazir in û du wê di em ê li deverekî din hazir. Hêviya me helbet ji gel heye ku hay ji dara hebin, ew jî ji alî xwe de wek dibê mubaderata bikin, biçînin ku nikarîbin di nav komeleya de bin, karin li ber malê xwe her yek darekî biçîne. Gemarê navêjin ji ber wextê hûn davêjin hûn tedê li xwezayê jî dikin û spas ji we re.